Wede loy lo loy lo loy lo loy lo loy lo loy lo. De dahê rebenê sibeya vê sibekê li minî bayekî sartê. Wele min dê de dengê şahiyo va daweta wê vê sibekê min çar kinar tê. Wele min got xê daweteka gi hewşa mala bavê min rebenê ye. Min rebena Xwedê nizanê vê sibê dayê çardarê ber û mal tê. Wele lê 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 lê. Wele loy lo loy lo loy lo loy lo loy lo. Loy lo loy lo loy lo medir kulo loy lo. Wele keko bila wezê cizîrê ketê ber çemanem. Wele mala min ê wev dercê xatûn û sikûn û bi xatûnan e. Ez ê berê xwe bidê girê Cehfer Sadiq mala min şewitiye. Dekorê nemayê ew e girê kul û xeman e. Wele ve serê çend go çend salan e çavê reşê beledê manê gulî mala min ê. De çavê dayika te korevî dayê vê sibêje keyvê mane. Ez ê bêje loy lo loy lo loy lo loy lo. Ez ê bêje lê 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 lê. Lê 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 cahil min dêranê. Wele keko bila dilê min halala. Jîro pede bihara rayê dara bavî serê dara. Eyla mala min ê ve çend û çend sal çavê reş û belew. Dê manê gulî mala min ê wê maye ji hevala. Ez ê bêjim lo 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 lo. Ez ê rûnê bêje lê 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 lê. Heta xirênê min ê cavê şilkirî heylo lo. Wele keko bila cizîrê maye dayê gelê Kurd e. Eyla mala min ê wezê cizîra bota ket çiqal min kûr e. Wele xorto de şerê mala bavê min ji xwe re lê diger weka masê hûr e. Wele Xwedê çavê reşê beledê manê gulî bej û bala xwe ve bê qisûr e. Ez ê çi bikê şans û siûda min hawara min dûr e. Ez ê bêj lê lê ez ê rîn bêj lê lê heta xirêna min ê cavê şilkirî kê lê kevidî. Mala wa min ê wezê bêj dêra. Wele keko te banî min kê çi ye? Eyla mala min ê te banî min kê te ji min çi ye? Wele Xwedê wezê hevdalekê bê ser û bê semyanê bê xwediye. Dew çavê reşê belekê dê manê kulî mala min ê gulî. Ve serê çend sala bê kilê sibhanê maye. Wele rabe çav reşê min û rabe benziravê min û rabe gulî zerê min rabe. Tê bejê tê berde seva şeraba. Dikim nakê ji kul û ji xema çavê min qera nabe. Saet xweş be. Deng dinê be. Belê bernameya Wazên Zêrîn dest pê dike. Ez hinek dixwazim bi bîranînek dest pê bikim. Wê çaxê em gelek piçûk bûn. Bandê dengbêja ku dema derdiketin bi rastî jî bala me jî dikişandin. Lê belê wê çaxê jî dengek hebû. Dema ku disitra gelek kesê digot hediya dengbêj. Ji me re jî bî meraq. Me heya niha dengbêj mêr guhdar kirîbûn. Me digot qe tenê mêr stranên dengbêjî dibêjin. Nava em bêjin dîroka Kurda de ji xwe dengbêjên jinên gelek bi qedir hene. Lê belê aliyê dengbêjî re ji bo kî kêm hinek dir derketine pêşberî me hinek ji me re matmayî dihat. Dengek gelek zîz bû, gelek xweş bû. Dengek gelek wisa em bibêjin dema ku mirov guhdar dikir, mirov dixwest hinek dîtir jî bêje ka bila biçek dî dewam bike, berdewam bike, biçek dîtir ez vî dengî bibihîsim, ez hinek jê fêm bikim. Rastî jî hêstek wisa xweş û germ mirov ava dikir. Vaya em hinek mezin bûn, em ji ber ku zêde mezin nebûyîn jî em wisa jî bêjin ama îro xwediyê wî dengî bi zindî li pêşberî we ye, stranê xwe dibêje, kilamê xwe dibêje. Dayika Hediya. Belê. Tu bi xêr hatî. Ser çavê min. Me got hê em zarok bî me tu guhdar dikirî. Belê sal. Bandê te hebûn. Belê. Gelek gelek bala me dikişand. Rast. Me digot dengbêjek jin. Em bêjin ji vê çaxê heta vê çaxê gelek dem û dewran derbas bûn. Belê sal. Rast e hinek hinek temenê temenê insan pêş de diçê xwerî derneketin ne wisa tu bêxwedî hêliştîn. Gelek bi rastî jî em Î min xwedî derneketin. Em em kêmasiya me ye. Em kêmasiya xwe bînî ziman, em qebîl bikîn. Em hêvî dikin yanî neyê ji bîr kirin. Efû. Em spas dikin. Gelek sax bî. Tu bi xêr hatî ser sera ser çava hatî. Destpêkê hê me dest pê nekirî min got te min got niha bi taybetî Botanê ji xwe kesê te nas nekin nînin. Hemû te nas dikin. Îro kir. Hemû te dizanin. Dema ku tu kilama dibêjî, strana dibêjî, taybetî insanê hinek pişkê temenê wan mezin. Ez dibêjim ama her kilama te de wê hêstik bû, hêstira bibarînin. Tê wa bibî ser bîranînê wa, tê wa bibî demê wa yê berê, hezkirinê wa, kul û qehrê wa tê bînê bîra wa. Te destpêkê jî got ez ê hemû kesî bigirînim. Carna lazim e ji bo hinek vê mirov hinek tişta ji bîr neke. Bijî aslında gotinek jî heye bijî ji bîrkirin ji însan re îxanet e. Vê însan ji bîr neke her tim rastiya xwe bizanibe. Tu carê dî xêr hatî, ser serê me hatî, ser çava hatî. Ha kerem ke hinek te godar ku tu çi dibêjî, tu dixwazî tişkî bêjîn. Kesê ku niha me temaşe dike ji ware gotinek ya te hebe bibêje û em ê kilama guhdar bikin. Hey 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 payza payz me gaziye Hey payza payz me gaziye Talano vezajaroy Payîza payîz min gaziye Koçerê me barkê Wê berê xwe di zozanê jorê Xwe bide ber sadarê maziyê Malek wêrano vezo jaroy. Hey mala min şewitî Keyfika alema Xwedê Hey ji warê sernişîviye Waleyê min evdalê Xwedê Hey mala min ê Hey ji warê serbaziyê Talano wezo jaroy Hey hey Payza payz min zuya Hey mala min ê payza payz min derenge Talano wezo jaroy Hey mala min ê serkanî çika ye Hey mala min ê Hey jayê cobar kanê ye vê bêdeng e Xwezî dara xwezê re çavê reşê bele dêmanê gulî destê me bigihata hevdu. Bila sehesêm rebenê Dama min bixwesta bikana cenge Talano wezo jaro Hay Hê degeyê gege hora malê Hey mala min ê degirê mîrê bir û besta Ev davalo wezo jaro Wele siwarê mala boyê min siwabê xulam rawestay Ha dostika min re benê Hey min carê maye bin desta Ev davalo wezo jaro Hey hey Degirê nîskînê bilinde ye Hey mala min ye ço ber felek Ku li got xemê alema Xwedê winda bûne Ye yê min re benê Xwedê Hey mijarê bûne gelek. Xwezga min tê ji xwezî ez û çavê reşê beledê manê gulî. Em bîna dike bo gelingê spîgî. Me xwe bavê cizîra bota ber birca belek. Tala awano wezo jaroy. Hey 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 Bejna te zirave ye Hey mala min e wexta bişkê Ez ê bê nekewrê be kelekê ber teniştê Ja alema Xwedê tê bêna vê tehliyê Yem revena Xwedê tê bêna behiştê ye. Belê bername me berdewam dike. Hacî Hediya bi dengê xwe xweş payîzok şevere xwend. Hûn dizanin çîroka wê hinek xal dikin. Bijinin dema ku dibe payîz Bi piranî însan hinek dî mal de dimînin. Însanên berê taybetî ji ber demsala wê çaxê ya payîzê hinek dîtirik hişk e. Însan di hundir de hundirê malê de dimîne. Dema hundirê malê de dirûnê hinek dî bêrîkirinên wî, hezkirinên wî, bihara ku dema pazê xwe dibi zozana digerîne û ew çiyayên bedev tên bîrê, ew deşt û newal tên bîra wa bi ji xwe re dest pê dikin payîzoga dibêjin. Çîrokek bi vî awayî ya xweş ya payîzoka jî hebû. Me bi hevdu re guhdar kir. Niha em ê berdewam bikin. Dayika Hecî Hediya. Te pêşiya niha tiştek got. Te got hema kê dimirê gazî min dikin dibêjin ka were ser bilorîne. Yani ev taybetî insanê biçikê temenê wan mezin yê zemanê xwe de hinek we dem hev re borandî we guhdar kirî ew wek wasiyetek dibêjin malbata xwe ku em mirî teqez û taybet hînê banî Hecî Hediya bikin vê werin ser me û stran bibêjin. Banî te dikin niha jî we dewam dikin ew banî te dikin hê jî. Dema tu çî Yekî mirî bêyî min neçoye. Belê belê. Yani tu wa oxir dikî. Xem xeberem ji waqa miriya heye. Xwedê hemiya afo bike em wisa bêjin. Em jî ev kilamê ku te gotîn gelek jî yê te bi xwe ne jî ne wisa yê yekemîn jî yê te xwendî. Tu xwe te xwe çêkiriye. Min xwe cem xwe çêkiriye. Min cem xwe pêganiye. Min cem xwe temelê wê daniye min xwe çêkiriye. Belê. Hene sibê bêjî yê me ne û virrat. Belê. Ev yê te ne. Em yê te qebûl dikin. Tamam. Em min çaxê ka kerem ke dê niha kişkê bêjî ji me re. Keyfa te. Keyfa te keyfa me ferq nake. Hema tu çi bêjî eynî ye. Were dêran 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 Were dêran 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 seca li min dêran Tê serê xwe bide ber qeya nova kêro Heta saxim dem û devrana vê dinyayê Çavê reş û beledê manê gulî Hey ma wala min ê berê xwe da bi qebristanê giran de cihê tevr û bêray Yeman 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 min felekê Were dayê rebenê. Dilê min kule dayê wê qilqitiyê Wele min dê çavê reşo beledê malê guliyê Mala min şewitê nava xwîna sor de dayê wê qerqevê zefiliyê Wele min got de Rebê alemê xirab bike mala bêbexto mala xayîna Wele ji êvara Xwedê pê de de çavê reşo beleng mala min şewitî dayê nav xwînê devê şamitî. Wele yaman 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 Heta xerêna min cavê şilkirî ji kul û dilê min û te re. Ez ê bêjê ji ay heroya min. Wele deran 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 Wezê cayê coyê Xwedê xirab bike keto nizare. Wele selebê swarê mala bavên bê me tê da dixware. Wele min zanê çavê reş û beledê vanê guliyê de korê nemayê vê sibekê bavo sê derba birîndar e. Wele dayika te ko rebê saxê dem û dewrana vê dinyayê. Ez ê niza tu nexweşî ne bavo ne birîndariyê. Wele dêra wa seca limên dêran Serê xwe bide ber me qeso û ber va kêra Heyfa Resûlê Rebenê Xwedê talê mezê De berê çavê bele bide mexbera ji zêcê tewran û bêra. Weleke ku rebeno dilê min kule dayikê vê sibê dayê ji kula wê de. Wele sibê malê me bar bikê berê xwe di boxaza qesiga sogêlî çemê dêrgulê deriyê şikê re. Eyla mala min ê bê fîfîta şivana toza vê ya vê bikeve têre. Wele heyfa Resûlê Rebê alemê lê dane derek û bereka şêrî mala bavê me de bejn û bala zirava taxima derb û diranî zêre. Wele dêran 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 de rabe bejn û bala zevrebê ji dêran. Heta bi axirêna minê ez ê bêji dêra. Weleke ku weze qesiga sêgêlî ketê cêva batûyay. De mala min şewitê wezê ketê cêva batûyane. Wele xweyê şal û şapikê kixmeyne mala minê govin çêda wetiyane. Wele heyfa Resûlê Rebê alemê çavê reşê beledê manê guliyê. De mala minê bêbextî bin çav bikeve min destane. Ez ê bêjê de dêra seca li min dêran dêran dêra seca li min dêran. Weleke ku bila wezê xwe bidê xwe pana nyayê serê vî girî. Ez ê fekê eşîra bota hemîçkê rûniştine cilê wan reşkî metkirî. Were min got gelê eşîrê Xwedê kî hûnê vê dê çi dike. Got xwê rebenê kes nanê bêj halê me re bigirî. Ez ê bêjim dêran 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 dêran. Heyfa Resûlê Rebê Alemê berê çavê reşê beliv di mexbera cizê necê tewbê Saet xweş. Ev jî te xweş li hev du aniye. Gotinê wê te xwe çêkiriye. Gelek baş e. Dema qet'a sonê de te hinek behsa botan bikir gelemperî û cilê reş xwe kirine û wek bijî heznê hinek te tênî ziman. Lê belê ew tenê aliyê botan nînin. Ez te ez bibêjim tu fekî dîroka me Kurda hema bije ew tişta ku te ji bo botan gotî ji bo tev ê Kurdistanê jî her tim rastiyeke xwe bi vî awayî heye. Her her tim bijî kul û êş, keder jiyana me de kêm nebî ama her tim heye. Lê hêviya me heye rojên xweştir jî ew derkevin pêşiya me. Wek te gotî bîranînin ev rewş rojên borî her çiqas wek bîranînek jî bîrim min la xweşî bîne pêşiya me. Hêviya me jî bi vî awayî heye. Em ê bername biqedînin lê tiştek dawî tu bixwazî bibêjî heye û wekî dî em ê kilamkê ji xwe tê tu bibêjîn lê gotinek ya te jî hebe kesê ku me temaşe dikin tu bixwazî ji we re tişkî bêjî hebe tu dikarî bibêjîn. Gotinek ya te heye ji we re. Tu dixwazî tişkî bêjî? Ez. Tu dibêjî ema ez ema ez kilama bêjim. Ez ê silama li hemîçka milê bota hemîçkê dikim. Belê. Herema bota dikim. Belê. Çiqa nas û dost û xerîb û xebarçî hemî wey hev em çavê hemîçka maç dikin silam û rêzê me ji we re heye. Gelek sax bî. Belê em jî silav û rêzên te bigihînin hemî botanê. Botan hêdî tiştek wisa jî lê hatiye. Hêdî Gelê Botanê tenê ne li Botanê de, li hêdî her deverê dinyayê de jî jiyan dikin. Hinek koçber dibin, mecbûr di derfet mînin. Li kî derê bin, silavê te em bikişînî hemûşka. Heta İsviçre, heta Almanya. Nema kî derê hebe bidere silavek em çînin. Heta dengê min digihê dest sinema li wan. Belê. Belê bernameya Azê Zêrîn vê hefteyê cara li Cizîra Botan dengbêj Hacî Hediye anî li hemberî we. Dengbêje gelek kevnar bû. Bi kilamê xwe jî bi gelemperî got, destpêkê jî got, got ez bêjim ez ê we hemiya bigirînim. Ez hinek dixwazim kesên min guhdar dikin, ez wê hêstên wa bîranînên wa yê berê bînim bîra wa bidim giriyandin. Ez bawer im hinek ev pêk anî jî. Lê belê ev giriyê ku em dikin bi nava xwe de tenê wisa ber di gotina nînin. Çunku ew giriyê ku em dikin, ew bîranînên berê, ew hezkirinên berê, êş û elemên berê ku hatî kişandin, hinek jî giriyê we ye, hinek jî bêrîkirin û hezkirinên ku hêviyên pêşerojê ne. Em vî awayî jî şîrove dikin. Heta hefteyek dî bimînin xweşiyê de, carek dî jî em gelek spas ji bo mêvana xwe. Kerem ke ya dawiyê jî em yek dî jî guhdar bikin. Keçê yadê Rebbenê çavê te reş û belekê xwe malîne. Sê biskê te zerî zeytûnî ji xem û xiyala zeytûnî ne. Xwezî wezê ba me tava cota zerme mike te Rebbenê. Bila yî me te Rebbê alemê semhilîne ye. De lê lê lê. De lê lê we de rabe çav reşê lê De rabe çav reşa min de rabe rabe xew girana min de rabe Heta saxim dem û dewrana vê dinyayê De kul û mereqê çavê reşe beledê manê gulê dilêm dernayê Heylo heylo Wey ne li vê dê Wey li vê dinyayê. Gece rebenê ava cizîra bota ji xema dilê min û te re dayê vê sibekê çiqa nîv li şewqê lê da. Wala cizîra bota vê sibekê wê rabîne ber sahavê darê de. Wala heyfa Resûlê Rebê alemê bejn û bala zêya û dêmanê guliyê De berê xwe bidê gor û goristana mala min ê De bûkê salê carê min bi perdê de. Eman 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 Wele wez helame ji kul û ji xem û ji derhema Heta saxê dem û dewrana vê dinyayê kul û mereqê De te girane tu car û tu cara ha ji lêm dernayê lo. Were dayê rebenê tu çi gazin da ji min dikî êvî cî ye. Tu kerem bike tê were li vê dê rûniştiye. Em niza wezê ji te re çi bêj û çi bêj û bibilolîne. Wele birînê birîndara kule mala min şewitê Xwedê tu jî xwîne. Wele kesekê malbata bavê min nîne serûnê ji xwe re bikewîne. Ez ê dest bavêjê mendîlekî ser va birînê hanê de ez ê bihejîne. Birînê mala bavê min tu Xwedê kê nehêşîne. Were rabe birîn kulo rabe de rabe dil şewitê rabe de rabe de kulê meskenê kulan û xema rabe. Heta saxê dem û dewrana vê dinyayê ji kulan û ji xeman e. Were dayê bejna te zavij mala rêket. Wele tena şalo şa bikê bo tanî dayê berbayê kewt. Wele hingê min zanbî mala xwe va pêşa biçî mîratê. De Xwedê de dilê min şewitiya va bo agir pê ket. Wele lê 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 de rabe lê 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 lê. De rabe lê de rabe dilbihara min ê heylala. Canê hewa hemiya sax be. Saet xweş. Ez sipasiya hewa hemî şikar Em jî gelek spas dikî mala te ava. Canê hewa ji min re sax be te ve hevalên te ve Xwedê ji te razî be. Hevalên me ve. Gelek sax be. Spas serevî. Mala te ava. Avdal kurê Zeynep pîr bû bi kelama waya.